Extiyarî extiyarî oy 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 oy. Law tu çanî serê min çinanî oy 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 oy. Emrê min çû min nezanî oy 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 oy. Por spî bû beflê barî oy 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 oy. Te xwîn û damar kişand ji vî canî oy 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 oy. Çav jî çû dinya bû tarî oy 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 oy. Te qedr û qîmetkî bi min ra nehişt oy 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 oy. Bi qasî zarokî du salî oy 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 oy. Extiyarî extiyarî. Esselamu aleykum gelê gudarê ezîz. Ez Zülfikar ji Erxenî ji mihela Bagurê yanî ji Diyarbekir Erxenî qeza Erxeniyê. Li wê derê ez ê tarîxa xwe û piçûkbûna xwe û zarotiya xwe û çi hatî serê min ez ê ji we re gişî bibêjim. Emrê min hîna 4 û 5 bû tey divê min hîna bavê xwe nas nedikir. Awê çaxê bavê min ev bavê xwe re carkê du car çûm ber dewara ji bavê min pir feqîr bû keskî me tune bû. Nihayet salkê me çû dewar ajot sala du bavê min çû rehmetê. Eger çû rehmetê em sêwî man, bêkes man, bêçare man. Û eksine tu were li wî derdî mêzek car xelayê ji da ser me. Xela 1942 43 wê çaxê êk sax êk bi salê min de bû zanin. A de bikişîne feqîriyê, bikişîne neçariyê, bikişîne bêkesiyê. Keskî me tune bû, meriyê me tune bû, pezê me, dewarê me tune bû, tişkî me tune bû. Welleh çerg dibêm werre yê. Em feqîr bûn, bêkes bûn, bêçare bûn. Du tene, sê tene lawik bûn, ê mezinê wa ez bûm. Sê tene, du tene ji xwengê me hebû, hemî ji min meztir bûn. A vana jî em tev diya me em bû şeş heba. Tî û birçî di hundir da man. Xela hat ser me. A diçûn binê bêdira diya me, diçûn pilî palî û piştiya xelkê dikirin. Danî êvarê tenêk ban yena. Yanî binê bêdira diçûn ji binê bêderê xelkê xelkê bêderê xwe dikuta dibir. Çil binê bêderê xwelî melî dima tev xweliyê dişûştin danîn dişûştin û danîn ji me re dihêran û dikirin nan û ew dikir gêrmî çay bû se me dixwar. Abû hesabê me derbas kir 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 feqîrî û hêsîrî û neçarî perîşanî ha perîşanî. Me kişand û kişand. Û hepkî em mezin bûn ez da kanî û dest mestê min da kar girt. Ez çûm ber pezê xelkê, ber dewarê xelkê, ber berxê xelkê. Tedî dibê diya me ez kirim ber golika nigê xwasê li nav derika tu wek bigerî bi çapika zifqaro de bira tu tune bay. Wana gir rast hatî serê me ha. Xela hat bû nangeranî dinya li me bû şeva tarî. Kesî destê xwe li me dananî. Zifqaro bira tu tune bay. Tey dibê emrê bavê min nebû nîvî ew çû em giş mabûn sêwî. Xwedayê min bira çêlikê gura nehêli bê hîvî. Zifqaro bira tu tune bay. Nan û arvan li me qediya diya min rûniş giriya. Birê min ê piçûk hûr bû nedihewiya. Sêwiyo de bira tu rasta tune banay. Diya me ez kirim ber golika bi nigê xwasî li nav dirika. Tu wek bigerî bi çapika zifqaro bira tu tune bay. Sebr û deyax li dilê min nayê. Min pir diyê derdê dinyayê. Dixwazî bira nuka bi paşa bim jî hînde pêş qurşa kêfa min nayê. Ê em ê dîsa derdê xwe bibêjin. Hekî me çavê xwe vekir dora xwe dî îca gola eşqê li min qelibî te wê ez girtim û kirim binî. Ez hepkî vir dawî min çerçîtî kir ez diçûm gunda. Diçûm gunda min etariya gunda dikir û heywanê min jî tune bû wele min bi pişt digeran. Ava gunda va gunda va gunda. Me hêk top dikir, me çil û cil û çapû top dikir. Yanî çi bata firota me top dikir, kişî bi piştê. De te çi kişand û de te çi nekişand. Me girt anî ew jî mal. Nîhayet rokê em hekî mezin bû virda wê de destê me da kar girt. Min digot ez ê ji xwe diya xwe xwedî bikim, ez ê diya xwe parî nan bidimê. Û diya min çimkî per me da pir diya. Diya me ez qurbana hestiyê wî bim. Diya min çi kişand û çi nekişand ber me da. Ewela virda wê de ez zewicîm. Ez zewicandim, îcar mezin bûm hemkî mezin bûm. Ez zewicandim, ez çûm esker. Ez hatim û min dikan vekir, min çeçîtî nav bajêr da dikir. Me tişt min ser tewlê difirotin. Nihayet hemkî min xwe dî, îcar me dikan vekir. Îcar me dikan vekir, îcar va dengê me wa xweş bûbû, ez çûm Pîlaqê. Ez çûm Stenbolê. Ez birim birim Pîlaqçiya ez birim Stenbolê. Sene 1974 ê de. Ez girtim birim li wê deh 15 pîlaq me tije kirin. Li wê derê çawa em çû çû wê rê roa ke çûm wê rê Qibris başlemîş kir. Herba Qibrisê. Em li wê derê. Got wele em nikarin plaqê tije bikin, heya herb derbas nebe tu nikarî bibêjî. Min got bira qe jî bira bisekine. Got her mal min got ez narim mal. Min got belkî herb biqede. Rasta sê roja herb qediya û min hema bestek li ser wî çêkir. Da wê çaxê ez bûm bestekar, min beste zanîbû çêkirina. Hey dibê vî kafirê Yunan serê xwe li me rakir, mala xwe û Makaryos hev hev xirab kir. Ew felaketa Ege Denizê Şerefso te çima ka zû ji bîra kir? Bi got ha lêxînin, ha lêxînin, çavê Yunan zo derxînin, vî ada Qibrisa şîrîn rokê pêş da jê bistîn. Ava besta jî va kilama jî min ser wê re got pîlaka xwe tije kir, pîlaka me jî pir hat firotanê. Lawkî min trafîk qezasî kir ew ji esker hat, trafîk qezasî kir ew çû. Ê du jî ji qara ji qara ku va dikanê me vedibûya, vedibû vedibû dihat diçû diqariya dikeniya ew dikir vedirşiya eyn ji zora. Wî jî ew jî ji zora qansêr bû ew jî çû mir. Ha ez mam li ortê. Halbuka lawkî me heyî du tene sê tenê du jî hene feqet nizanin. Nizanin ew hevkî zayîf in. Hewale em perîşan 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 me ez perîşaniyê derneketim. Min qe ro nedî. Min qe ro nedî sade feqîrî, sade bêkesî, sade neçarî. Hewale hevkî min dora xwe dî. An ku ez û jinikê bi hev nakije. Jinik jî ji min xeyrî çûyê. Ez anka tenê di mala xwe da me. Tenê. Tenê di mala xwe da. Ewka serwet da me. Ewka war deh tene dikanê me heyî. Heşt tene heşt tene dikanê me heyî, deh tene xaniyê me heyî. Giştî cîda ji tim çûne, na wer ji me re xaniyê ew birê, qelafêrlî birê. Yaw xaniyê min ki valan, min got xaniyê me pênc şeş qat in, bire qe qelafêrlî ne, xweş in. Wele ew jî xeyrî çû zarê xwe girtî birî, ez anka tenê di mal da bêkes û bêumid im. Û canê min gerçî weke sanan nexweş ninim hema lê ez anka nexweş bikim ez ê pirîşan bim bitim. Ewele bi vî hala ez hatim vî dewra zarokan. Feqet 12 sê tam 17 sala ez di televizyona Diyarbekir da mam. Min xêr ji xwe way qe xêr ji xwe nedî. Min xêr nedî ji ewil da dibê çi derd û kul û keder heyî mayî di dil da gul û sosin û çîçegên te vemirî çû ji xafil da bendê min ji destê min filitî ez ketim pişta min şikiyayî bi hevciya ez çûm ji bin da tew dibê. Yanî ez rasta çûm ji bin da. Feqet ez hemkî têm awa televizyon melevizyon e se hekî bîra min vedibe hemkî huzûra min tê ciyê xwe. Ewele min va derda dî û dî û dî û dî û hîna jî dibînim û hîna dibînim. Îjo va kilamana jî ez bûm şaîr, bûm ozan, bûm bestekar, bûm aşiq. Va kilamana jî giş ber derdê dinyayê min çêkiriye. Yanî giş derd û keder û qisûr û xeta û ji însana çêdibe, ji zarê me ra çêdibe. Min ji ser ewladê xirab min gotî Min ser wan kilam çêkir. Li ser feqîriyê min çêkir û li ser extiyariyê min çêkir. Em her tiştek çi bibê hema qayil me bibêjim û dibêjim û dibêjim.